İsmail Beşikçi û askerê Boyîşî di nav de sedan siyasetvan, nivîskar û reşembîrên Kurd li ser aloziya li Başûrê Kurdistan di nav hêzên PKK û KDP de daxuyaniyek dan û li dora destkeftnên Kurdan banga yekîtiyê kirin. Daxuyanî ji aliyê siyasetvan Yusuf Aydin ve hate xwendin û hat destnîşankirin ku dijminên Kurd û Kurdistanê ji bo destkeftnên Kurdan ên netewî dîrokî dixwazin ji holê rakin, tu fersendê ji dest bernadin û gelek planên qirêj ên vekirî û veşartî bicîtînin. Pêvajoyek wiha de girîngiya parastina nirx û destkeftînên me yên netewî ji her demê zêdetir derdikevin pêş. Hate îfadekirin, Partiya Karkerên Kurdistanê di çarê mehê de li Başûrê Kurdistanê li dora qezaya Amediyê êrişekî biriye ser hêzên Peşmerge ku beşdarên daxuyanî vê êrişî weka nîşana tune hesibandina meşruiyeta Başûrê Kurdistanê binav kir û got ev nayê qebûlkirin û êrişê şermezar kirin. Gelek dengezariyan. Lê mixabin bi vê êrişa ku li roja 4-11 2020 de Kurdayê ev alozî dengezariya gihîştiye merheleyek nû ku ev jî cihê metrîsiyê û fikarayê. Hat destnîşankirin ji bo deneng nekevin ji bo ku ew bikarbin rê li ber nexweşî û têktanên mezintir bigirin divê dengezarî û alozî bi dawî bên. Ji bo vê jî divê PKK serveriya rêveberiya Herêma Kurdistanê nas bide. Divê rêzê îradeya wê ya meşrû bigire. PKK divê bi çalakiyên xwe û helwestên xwe yên siyasî re ji êrîş û müdaxeleyên dewletên mîtîngekar re yên li ser Başûrê Kurdistanê re xweştir dike. Neke ku divê hemû pirsgirêk ve riya diyalogê bi hevdîtinan bêne çareserkirin. Daxuyaniyê de gotina Mesûd Barzanî a li dijî birakujiyê jî bi bîr xistin. Yani PKK dikare lûr bisitre hatta Türkiye'de rewş aram bibe, normalize bibe. Lê nabe ku wek paralel hikûmetek lûr tevgere xwebxeciyê Herêma Kurdistanê û lûr hukûqa xwe li ser em bêjin Herêma Kurdistanê farz bike ji ber ku eger wisa bike ji xwe qelse Herêma Kurdistanê gelek herêm hatine dagirkirin ji aliyê heştê Şabî û Iraqê ve eger aliyek da jî PKK wisa bike ew ê Herêma Kurdistan hîn lawaz bibe yani nikare be berxwe bide. Ji bo wê keserî de Kurd be xwedî li vê derkevin û qenaata min hewe PKK jî hebûna Herêma Kurdistanê îstîfade bike. Yani aliyê lojîstîk ve aliyê xwarinê ve aliyê tenduristiyê ve eger îro şûna Herêma Kurdistanê de em farz bikin ku Baxdad li wir hakim be PKK nikare xwesa li wir. En baş dizanin PKK ewlê di sînorê Tirkiye û Başûrê Kurdistanê de li nêzê sînor bû. Lê her Türk êrişî PKK dikin, PKK gavek baş de davê, Türk jî gavek pêş de davêjin. Ew gavek baş de davên, ew gavek pêş de davên, çûn di Amediyê de derketin. Ew ê herin di Hewlêrê de derên. Ev tiştekî çewt e. Divê ku PKK ji îradeya milletê Kurd ê Başûrê Kurdistanê ra rêz hêşan bide, li gor yasayê wan tev bigere. Ez bawerim ku li gor yasayê wan tev bigere, ew ê Başûr dikaribe PKK li wirê qebûl bike. Lê eger ku bêje wala ez filan tiştî qebûl nakim û rake çeka xwe û di rû rêgihan da rave bombaya bicî bike û mîna bicî bike û bide teqandin. Evana ne rê û rêbazên çêkirinê ne ê xerakirinê ne xerakirin ji me tewarayê. Em gerew ya başlandin. Ji aliyê dinêva, xebata Itîfaqa Kurdistanê a ku pêşengiya wê HDP û KCD dike, ser aloziya di navbera PKK û KDP de beriya sê rojan daxuyaniyek hevpar belav kiribûn û bang kiribûn ku li warê müdaxeleyên provokatîv de baldar bin. Her wisa destnîşan kiribûn ku partî û rêxistinên Kurdan divê li dor berjewendiyên netewî de karibin li gel hev bigerin û bang kiribûn ku rê li pevçûneka di nav Kurdan de jî bigirin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.